Dibistana Seratayî ya Walî Adîl Yazar li parêzgeha Mûşeya Bakurê Kurdistanê. Yek ji dibistanên herî qelebalixê li wî bajarî û bi profîla xwe ya xwendekaran a ku kêm tê dîtin derdikeve pêş. Li dibistanê 1742 xwendekar hene û 42 ji wan xwişk û birayên cêwî ne. Ji ber vê tabloya balkêş wekî dibistana cêwiyan tê binavkirin. 21 adet ikiz kardeş var. 21 cêwî hene li dibistana me, di polên cuda de ne. Hinek ji wan jî hêkekê û hinek jî du hêkan çêbûne. Dibistana me rengîn dikin û kêfxweşiyê didin. Ji ber ku xwişk û bira zêde dişibin hevde, mamoste bi zehmetî wan ji hev cuda dikin. Sınıfımda benim de ikiz öğrencilerim. Di pola min de jî xwendekarên cêwî hene. Destpêkê min gelekî zehmetî kişand. Gelek dişibiyan hebûdû û min nizanî bû çawa wan ji hev derxînim. Ewilî min ji wan daxwast kir ku toqeyên cuda bi porê xwe ve bikin. Bi toqeyan çê nebû. Vê carê min xwest ku çaketên cuda li xwe bikin. Li parêzgeha Mûşeya Bakurê Kurdistanê li gor amarên heyama sala 2024 û 2025 li 407 dibistanan 35750 xwendekarên dibistana Seratayî dixwînin.